Bismillahirrahmanirrahim. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ek ji wesfê wî hatiye kirinê ku di rojê di Remezanê de an teyva Remezanê de û berî Remezanê gelekê merd bî. Ema wextê Remezan hat merdîniya pêxemberê zêde zêde lê dihat. Yanî zêde zêde merd dibî û zêde zêde Quran dixand û xêr û xêrat û sedaqat didan. Lewma eva henê em dibêjîn da mirovê bisilman jî çavvekirî bitin, guhê wî ser vê çendê henê bitin ku gelekî xêrker bitin, çavê wî li xêrê bitin. Taybetî em bo ev mirovê halxweş û yê zengîn bêjîn ku destê wan ê vekirî bitin û dilê wan yê vekirî bitin. Dilê wan ê vekirî bitin, çavê wan li feqîr û jar e bitin, mirovê wan a, cîranê wan a, kes û karê wan a, miletê wan a, mirovê heta bisilman, heta xeyrê bisilman a, taybetî di heyva Remezana pîroz de. Allah Teala behsî roja qiyametê dikitin ku ayeta 254 ê Suret El-Beqere Allah Teala dibêjit ya eyyuhellezîne amenu enfiqû mimma rezeknakum Gelê Xudan îmana xêr û xêrata xêr û xêrata bidin hîn xêr û başiyê bikin sadaqata bidin Enfiqû mimma rezeknakum min qebli en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xulletun we la şefa'e Yanî berî rojek bête serê we berî hîn kevnet rojekê de. Berî rojek bêtin. Min qeblî en ye'tiye yewmun. Ev roje kî ji roj e? Roja qiyametê ye. Roja kirîn û firotin. Roja dostatî û birayetî. Roja mal û hal hemî kes xulkesê nekute xudan û namînitin. Min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xulletun we la şefa'e. Kes berevanî ji bo mirovî naketin. Dîfa'ê ji mirovî naketin. Hesab bike dêka mirov ji mirovî direbitin û mirov jî ji deywa wê dixwe direbitin. Ev kengiya roja qiyametê ye. Wel kafirûne humuz zalîmûn kafir in sîfetê wan dikirêt ew zalim in û te'daker in. Lewma dana sedeqê xêra wî geleka mezin e. Û hûn dizanin kelîmet sedeqe bo çi hatiye û çi hatiye? Kelîmet sedeqe an sedeqat eve ye ji rastiya Îmana dilê mirovî ye. Yanî fe'len tu mirovekî rastgû yî, mirovekî xudan îmanî wextî ev malê henê ji nîvaka dilê te derdikevitin. Ji malê ev malê henê ji nîvaka dilê te derdikevitin û bi razîbûna dilê te derdikevitin. Rastiya îmana te, rastgûyiya îmana te hate ser sedaqê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me ditin ku ew xêr û xêrata mirov dikit jik ya helal bit ne heram bitin û bo Xwedê bitin. Îmam Ebu Hureyre radiyallahu anhu hedîsekê ji pêxemberî rewayet dikitin sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin Resûlê Xwedê gotî men teseddeqe bi adli an bi men teseddeqe bi adli temretin min kesbin tayyibin nîne mirov temetî qesbekê mane qesb geleka biçîke kemala qesbê geleka biçîke an çi nîne bes bo roja qiyametê geleka mezin e hezarek an dolarek An xaniyek, an tu deynê êkî bidî, an siyarekî bo kirînlik te û tu gelekî zengîn a tiştekî adî ye. Her wec ku pêş yeke dada ser dareka mezin. Be ji bîr neke. Gotî men teseddeqe bi'edli temretin min kesbin tayyibin bi şertekî Evî qesbek xêreka biçîk kire xêr bez ji helalî. Wela yeqbelullahu illa tayyib tiştê helal û paqiş nebitin yê bo Xwedê nebit Xwedê qebîl nakitin. Tiştê bo Xwedê nebit iliyeta mirovî bo Xwedê nebitin. An ji heramî bit Xwedê qebîl nakitin. Fe innallahe yeteqebbeluha biyemînîhî Xwedê Teala bi destê xwe yê rastê an bereket di vî malê henê hilgiritin û dê rakitin û dê qebîl kitin. Thumma yurabbîha li sahibîha Allah Teala dê vî malê henê bo xudanê wî ribîte kitin. Hîn zanin gelek cara dilê mirov çite goştê berxî. Dê bi xwe berxikekê biçîk kirî û dê niya malê xwe dankî. Dê cehî dê, dê avê dê, dê nanî dê, dê a giyay diyê. Dê serê wî gelek car şûçkê li malê keyfa te pê dêtin. Heta ev ev berxikê henê berxikekê mezin yê qelew yê tijî goşt yê taze û paqij û bijîn peyda dibitin bo mirovî. Me gotî ribîte kir. Va tu çi dibêjî wextê Xwedê Teala vê qesba biçîk û dinyayê de mirovî kir û piştî hezar salê dî û milyon salê dîtir berdewam Xwedê Teala bo mirovî zêde kitin di çi lê hêtin? Allahu Ekber. Dînarekî biket benqê de heke rîba bitin û dewletê ti rîbayê û benqê ti rîbayê dê bi xwe şûl pêkin çilbit piştî 10 saleka kêmtir pitir dibêjine te ev 100 defterê te dînarekî. Û eve heram e jîk. Emma rîba digel Xwedê Teala helal e. Rîba digel Xwedê, Celle we Ala, ku xêrekê bikî Xwedê Teala bi te deh xêra binbêstin. Qesbekê bidî bi bi te temetî çiyayê mezin yê Uhud, yê gare û sefîn û metîn. Ev xêrêt mezin Xwedê Teala bi mirovî çêkitin. Kema yurabbi ahadukum fuluweh ka şidî yek ji me mesela bi xwe karkekî an berxkekî an gulkekî an hespekê biçîk xudan kitin û ribîte kitin. Hetta tekune mislel cebelî ev xêra biçîkok temetî çiyakê mezin Xwedê Teala dê bo mirovî Xudan kitin û erê hîn dizanin mirov roja qiyametê di bin sîbera sedaqa xwe be û erê hîn dizanin êk ji fayde û şertê dana xêrê ku mirov xêrê bikitin destê rastê destê çepê pê nehestin. Roja qiyametê ev mirovê henê diçite di bin sîbera erşê Xwedê be. Sebe'etun yuzilluhumullahu fî zillihi yewme la zille illa zilluhu ji wan sinfêt hedîsê di vê hedîsê de hatîn reculun Teseddeqe bi sedeqetin fe exfaha, ji rîmetiyê tirsitin, nebêt xelk medhê wî bikin, divêt Xwedê medhê wî bikitin. Vêce xêrek da bi destê rastê, heta la te'leme şîmaluhu ma tunfiqu yemînuhu. Yanî heta wextê bi destê xwe yê rastê da destê wî çepê pê nehesiya. Nîşana hindek gelek ji rîmetiyê tirsitin. Dumayîkê, dibêj nava mirovê tenê bêt xeyra dikin. Hînzan rojek dê tin ku roja qiyametê ye. An êk ji nîşanên qiyametê, mirovekî zengîn, mirovekî halxweş, divêtin xêrekê digel mirovekî bikitin. Dê sedeqa xwe kite di berîka xwe de, dê dengte ser milê xwe, dê li dinya xerê gêrînitin. An ew erdê ew lê, dê lê gêrînitin, kesek xêra wî qebîl nakitin. Boçî? Çikê halê xelkê xweş bî. Mirovek dibêj teke tu dihî hatbayê da ji te wergirim. Ev roke bi Xwedê min çi muhtacî pê nîne. Dibêjine van mirovê xêra dikin. Wextî mirovekî ji xêrekî ji te werdigiritin, bila keyfa te temetî dinyayekî bêtin. Û hemda Xwedê bike Xwedê Teala hindê ji te înayî ku tu xêrê digel wî bikî ne ku tu destê xwe li ber wî venî û ew muhtacî te bitin an tu muhtacî yekî dî bî. Yanî tu xêrê digel wî bike û tu yî memnûn bî. Û vê xêrane neke çik û minet û medhe. Her gava te dît û bîra xwe û bîra wî li vê xêrê bînî, tu filan rojê li filan saetê miho kiribî he bo te an nav civaetekê û civakekê a li pêş çavê xelkî tu vê xêra hinê bi elenî bidiyê hetkayî bibî filan kes were bo te sed dînar an sedhezar an filan tiştî. Ev hetik bir nebe ne xêr e. Allah Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenu la tubtilu sadaqatikum bil menni wel eza. Minnet Xwedê qebîl nakitin û eza eziyeta wî bikî bi devê xwe bi tiştê xwe eve ji Xwedê qebîl nakitin. Ji Rabbê Alemê dixwazîn ew xêrê me ji me qebîl kitin, gunehê me bixefirînitin, dilê me zengîn kitin, malê dinyayê kite dilê me de em xêr û başiya û dînê xwe û dinya xwe bi xwe pê xweş kîn û bikirîn. Û û dinya nekite dilê me de bêje em temaع bîn û çirîk bîn, te'dayê xêrekê ji destê me dernekevitin. Xwedê xêra we ji mezin kitin, heta xeleka gadiyan digihîne yek. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.